وەکە بەرسەردانێک ژاریە شاخی هاوارچوون و ڕێشên lezgînê Wezareta Tendirustiyê ve ji bo teqîna ku îro serê sibê qewimî. 32 birîndar bo nexweşxaneyên Şamê müştehid, Muwasat û Binefîs hatin veguhestin. û 2 birîndar jî bo nexweşxaneya Şamî hatin veguhestin li gel tomarkirina yek haleta mirinê li nexweşxaneya Şamê. Piraniya birîna sivikin o ji perçeyên li dest û pêyan û hinek perçeyên di serî de pêk tên. Piraniya nexweşan dê di nava saetek an 2 saetan de ji nexweşxaneyê derkevin û hinek ji wan jî xwe derketine. Piraniya wan tenê ji bo nêzîkî 3 saetan dibin çavderiyê de ne, da ku em ji rewşa wana tendurustiyê piştrast bibin. پێشوازیکردنا حالەتên ئاسایی هاتە ڕاوەستاندن û beşa neştergeriyê hate guhertin û bû klînîk. Ji bo piştgiriyê bijîşk û hemşîrê yekser bo beşa hawarçûnê hatin gazîkirin û li wir halet hatin dabeşkirin, haletên metirsîdar ku nêzîkî 3 halet bûn. پێویستیە وان bi destwerdaneke bilêza neştergeriyê hebû û rasterast bû odeya neştergeriyê hatin veguhestin û neştergerî ji wan re hatin kirin. Haletên din ên ku rewşa wan aram bû û beşên din hatin veguhestin ji bo ku qerebalixiya li ser beşa hawarçûnê kêm bibe. Gav bi gav hemû nexweşên ku me pêşwazî li wan kiribû bo beşa neştergeriyê hatin veguhestin. Niha em karûbarên haletên aram û sivik bi dawî tînin ku dê bo malên xwe vegerin. û haletên ku pêwîstiya wan bi dermankirinê heye jî dê li vir li nexweşxaneyên dermankirina xwe berdewam bikin.